Em hema kê dibîne em jî Xwedê quwetê bide ka tu çawanî. Dayika min a hêja û delal ka tu çawanî tu baş î? Tişta razî be rehmet lê bavê te di ser serê me hatî xêr û silamet. Sewça sax be halê te, rewşa te, jiyana te. Xwedê Xwedê ji te raz be rehmet lê bavê te ma em ê çikin wa dibûrê. Erê. Mesela îro tu rabî vê sibê te çi îş û kar û malên kar û barên malê te kir? Îşê gunda ye wela xilas nabê. Mesela te çi îş kir sibeyê tu ji xew rabî tu rabî û heta niho te çi û çi îş kir mesela? Min tiştek nekiriye. Mala xwe ev îşê heye karê xwe firavîn, taştê, şîv ya elo eloga ya mirîşka ya dîka ya ma mirga ya gîska kê de heye? Wela Xwedê axayî dike. Erê bi Xwedê. Tu nadîye tu tiştê ma tu xweyî nakî ma tu tiştê. Belê wela ez axayî dikim. Ê ne tu ji min tu tişt nekiriye dayik. Çi? Erê wela. Ê Xwedê silametiyê bide. Navê çi bî? Navê Asênat a. Çi ye? Asênat. Asênat. A. Xwedê wekîleke ev navê he kê lê kiriye? Bavê lê kiriye. Xwedê wekîl em ê bijî Seîdê bira ev Asênat û Masênat te pîva kirî ne navê welê xweş. Em ê navê de gişkî. Bila nê wana te dinyayê digerênê de giş bika. Em ê navê bêxî bila çi be mesela bila navê welê kurdî welê xweş dewlemend û pîroz. Dinyayê digerê tu zanî. Bila navê wê Zozan be. De bila Zozan bê ser xatirê te. Me birayê Seîd ez şî bi dijî lîgerol Îranê bî. Birayê Seîd got el Îranê me lê bes hûn biçî mal hûn dikarî röportajê we bistînî. Bêje me nizanî navê keçikê wî jî em ê cida bikî. Ev e me ew jî kir Zozan. Û tu her hebî spasiya te dike tu bibînî xêr û xweşiyê de. Xwedê ji te raz bê rehmet lê bavê te ser serê min hatî. Bêje ev nav dilê te ye ev nav. Erê wela bi dilê min e. Navê te bi xwe xêr? Reşîda. Reşîta. Yê bije Zozana keça Reşîtê. A. An jî Zozana keça Seîd. Erê wela çêtir lê tê. Ji gundê Şehbaniyê. Erê bi Xwedê. Ev e navê wê ewilê bûye ke min hîn hû min ji bîr kir. Çi bî? Asênat. Asênat. Navê heqeten cida ye. Na ya. Ey wela. Ê de bila tu bibînî xêrê xweşî de Zozan ka were malê were milê mamû. Ka Zozan? Xwedê nayê. Ax. Xulamtiya te dike dest. Zozan fêhê dike. Xwedê ji te re erê bi Xwedê Xwedê ji te re. De bila tu sax bî û bimînî xêrê xweşî de. Bavê te ser serê min ser çavê min xêr û silamet. Sax bî spas. De bila xêr û silamet. Tu çi dikî holî çakîçikê te destê te de tu li vê kuçe reş û heşindî tu çi karê dikî tu çi dikî vê dê holî. Xwedê bira em şifêr in zanê zemanê me kêm e. Vice keyfa min tiştê hal û tarîhî re tê. Vice em ji milê Tirkan ve milê Êraqê ve em têne vê dê. Qederê du saeta zemanê me dibê ez jî xwe bi wa ve miştixal dikim zanê. Vice ser vê kuçe he navê te bi xêr me navê te negot birayê Bekir tu ji gundê Şehbaniyê tu ser vê kuçe he te çi çêkiriye holê reng û reng te çêkirine qilî çi ser hene bi tûnê yanî amblemên Mezopotamya. Nexşên Mezopotamya hemî te ser vî ku çi çêkirine sankî, ne Eynî welê çi kultureka heye ez dixwazim ser vî kevirî ez çê bikim. Belkî ev kevir milyonek sal mêne ser rûyê dinyayê. Belê rast e. Û însan bibînin belkî ji xwe re bi keyf bin pê. Bêje holê vî karê dewlemend tu pîroz tu dikî, tu va nexşa seva kevir û kuça çêdikî. Çira tu vî karê nakî û tu şifêriyê dikî yanî ev karê he gelê dewlemend e, gelê pîroz e. Yên vî karê bike 100,001 hene yanî nînin jî. Belê rast e, rast e birayê delal. Keyfa min jî ji îro meslekê ez tê de ji fêrtiyê re nayê. Belê. Ez dixwazim ez vî meslekê bikim, ez dixwazim yanî bajarekê weke Cizîrê alo belê mezin û tarîxa wî kevin. Mesela tu çê nava Cizîrê ta du tarîx nînin. Yanî du fîgur nînin. Du tarîh eser nînin. Mesela min dixwast li wê de dereke weke Cizîrê. Yanî dîroka wê heye lê yên çêkirî nînin. Nînin. Nînin belê min dixwast dereke weke Cizîrê re çi mesela weke Îsmaîl Ebûlîs bi sada eserî wê hene îro tu çê wê de yek eser naxwî. Mesela dixwazim wa çê bikim ez dixwazim wa naş insana bikim. Vice ew şans nedane min eslinde zanê. Te çi sevî ku çi çî navê min Memet. Birayê Memet. Mesela. Çi ye mesela te çê kirî? Evna her kultureke hayî mesela evê hinê ev ev qoq e zanê qoq ji wa serê însanî. Belê. Evna jê re dibêjin kerka Fatma Nebî ye kuleha destê wê quwet e. Yanî sîmga quwetê ye. Û milê xwar jî tûpişk e weke tûpişkî ye. Yanî me her du kirine yek. Belê. Ev yan heye. Ev jî yê Îmamê Elî ye. Yanî ji bo îslametiyê û ji bo wê dimaniye. Ev dîtir jî sîmga rojê û heyvê ji bo kultura Asûra ye. Ya Mîtanî ya Asûra. Ev ya Mîtanî ye. Qiralê Mîtanî ye. Temaşevanê hêja vê dê jî heye. Ev jî. Weke me bêjê mesela gora ya filaha zanê. Ya Suryaniya birayên me yên Hristiyan. Belê birayê me Hristiyan a. Came Meryem tê hesabê. Tu milekî dî vê ji dixwazê pîreka ku zaroka xwe hemandî ev zaroka wê ye desta yan zarok hemandî. Moşila te gelê sibehê çêkiriye bawer bike nîne ev vê karê hewlê dewlemend û pîroz. Moşila te gelê çêkiriye te vê de her jî te hene fîgûr tişt çêkirine te. Temaşevanê jî hijî em keda birayê me em lê digerên. Îsmaîl Ebûlî jî însankî navdar e. Yekemîn Bilgisayar, komparatur û îlk yekemîn wî çêkiriye. Îsmaîl Ebûlîs tirboyê ji Cizîrê ye. Ni tirb mizgefta Nuh Nebî ye. Û ev jî fîgurê wî ne ye yê çêkirî jî. Mû kî milêva fetkî hez ku ew fekim û ew birênim û. Kamera werê nêzîk û lê bigerê wê ferq kê. Ev çi ye te çêkirî hûlî? Xwe dev na jî şiklê mara ye. Belê. Belê kevirê kevn e. Evî dîtir jî qufle ne. Belê rast e. Ev jî bangûr in hema wilo. Bangûr in te çêkirî. Ev jî bangûr e heta kî heykel ev jî maşila. Zanê ew orjînalê wê ye. Ne we ye. Orjînala. Te xwe çêkirî ev. Bes ev rûyê lîst me. Nexwe kompîle kevir bi orjînala rûyê lîst me. Te holê çêkiriye. Belê evî dîtir jî bangûrê yê tûpişka. Te se bongerê nexş kiriye. Eva hinê jî birayê Memed. Eva hinê jî weke kevirekî zanê ji bo wî artix kavicê wî çi li ser çêkin. Belê. Yanî gelekî lê şixulîne. Hema çi tişta tarîx ku bên jê werê ez dixwazim bênim malê. Çêkî. Ne tiştên te yên kevn hemî kevn maşila. Feke kuçên te, şîşa, limpa, çar nimre zemangê li gunda de li Botanê de dihewe bî. Şîşa nimre çar nimre bî ne weye qe? Limpên wê çar nimre bî min ji bîr nekiriye. Me tat kire stûyê xwe de zanê. Ji bo ku şûşayê neşkihê jî em me datin malê. Heta ji bajêr şûşayê bînin gund tacê dixistan Stoyê xwe şîşê da heta dihatin gund bi ji xwe ji bişkeste heçko erebûyê qosqosûs qeza kirî hew qo dilê we dima pîva. Birayê min temaşevanên hêja bawer bike dîrok ne birayê min e em ji rast gele hatî bawer bike me bizanî ev qo tiştên dîrokî te heye niho ve 5 sal bû em bibî mêvanê te. Belê rast e wela. Zanê birayê Mehmet îro mesela dereke weke Cizîrê ez halo li vê dê ez dixwazim her parqeke wê Mesela weke belediyê tişteke tarî tê de hebê. Got insan mesela kevir tiştekî bê değer e newa got te qedr û qîmet da kevir insanê darî. Mesela îro ev kevirê hinê te te çi qal wê diban te lê nedimêzan. Lema te desen te danî serê keyfa te jêrê. Vîce hecî em kurd in tarîxa me gelekî kevn e. Vîce dixwazim wê tarîxê jî ez bênime ser va kevira ez deynim. Temaşevanên hêja ev ku çi hûn dibînî Of ewilê tê vê de yekemîn hû lî lî dizivire birayê me Bekir ev jî ev ser ya wî ye çêkirî hû lî tê di vê de re derkeve tiştî hû lî projelî yekemîn mi Dêrûzafaran Kilîsesiya Mêrdînê dîtiye yo di duwê jî vebî Nasîb birayê me Bekir çêkirî gundê Şehbaniyê girêdoriyê Cizîro Botan. Ev sin'etê hulî spehî û toze û dewlemend û pîroz ez dil û can birayê xwe Bekir pîroz dikim. Îşela bibe nesîbê hewe hemî temaşevanên hêja hûn bên mizgefta Şehbaniyê hûn jî vê dîroka hulî nexş û nexş çend roja çend meha lî dayî Hulî spehî çêkirî. Tu çawa yî, tu baş î? Baş im, Xwedê ji te razî be, hûn baş bin? Baş im. Û ji ku me ve çend sal e tu li vî gundê de jiyan dikî? Ev 16 sal e. Tu ji kî gundê hatî vê de? Ez ji Sûrî me. Sûrî. Ji xwe serxet û binxwet dema dibêjî pîşberê me ye, ne weye? Ne zêde dûr e, li nêvbengê de betûn û têl heye, ne weye? Belê. Bila Xwedê silametiyê bide te. Vê de xweştir e em jî Sûrî. Wê de jî xweş e, vê de jî xweş e. Lê pê te sabrê te kû dê tê? Xerîbî ev der ema welatê min xweştir e. Bes zêde ne xerîbî ema tu biçî Sebanê tu holî fekî Rojava dîsa bêhna min fira dibe wane? Xwedê no. Ne weye? No ne welê. Îşela roja zû tu biçî wê de jî em jî biçîn wada bigerê. Tu her dem xêr xweş. Vê ev çi bî te baxçe te de maşela te çi û çi holî daye hev îsal? Me hûj in, hejîr in, yanî fîkî me hene zehf. Hemiyê baxçe xwe ne? Ê baxçe ne. Hemû baxçe maşela gelek xweş e. Yanî hemî dar team hene yanî ne? Hemû tişt heye. Ev hêjiyê te xwe ne xwişkom? Hejîrê me ne. Temaşevanê hêja ev hêjiyên he ez ê. Ji ber heva bixwe, xwezî biya nasibê hev hemî temaşevanên hêja her jî bixwarin. Niho em miletên çiyayên Gabarê, Çiravê em dibijîn hêjîr. Yên miletê deştê dibijîn hejîr. Em xweştir dikîn navê wan ji hev e, ne weye? Belê. Bêje em ê temaşevanên hêja bibiya nasîb heva ev hêjîrên holê xweş Kakilên guza û vê çaxolê qaçax bibe nasibê hewa hemîçka hûn bên vê de gundê Şehbaniyê û bibe nasibê hewa hûn bixwî îşila. Birayê Mehmûd tu çawa yî tu baş î îşila? Baş im hûn çawa ne? Sax bî spasiya te dike. Tu vê gundê de çi karê dikî tu çi îşê dikî? Xwedê ava me zehf e em jî masiya xweyî dikin em çê dikin. Ji xwe li Botanê de dema min bû ji gundê Şehbaniyê yekemîn Masî tê bîra min, ne waya? Yanî em pêtir vê gundên deştê de şehbaniyê masiyê wê hene çunku ava wê gelê heye maşila. Ava wê gelek a. Masî a şehbaniyê meşhûr in. Belê. Yanî xelk tê dixwê diçê, piknîkê dikê, aîle tê. Ne waya malbat tên va de seyranê. A têne seyranê. Temaşevan hêja masiyên şehbaniyê hûn dibînî. Birayê me Mehmûd Şêkyeş, Mehmed û Mezlûm ra. Bêje îşila bibe nasibê hemî temaşevanên hêja. Hûn bên gundên Şehbaniyê, masiyên wê hûn bixwî û hûn nîgo derkevî. Bêje ji xwe hî me nexwe ya ku çi tom jî tê em nizanî lê em ê bixwî bawer em dî tiştê toze çêbiya masiyên he. Erê a. Alabalık in ev ne waya? Ha alabalık. Hûn yem tiştê didî wan? Em yem dina yemê özel a. Yeme va hûn ji ku dê tînê me yemê wan? Xwedê em dixwazin ji me re tê a. De bila Xwedê silametiyê bide. Tu her hebî û spasiya te kî birayê Mehmîd. Ser çava. Ev sehû û di altmiş ûçê de em ji Qetranê goşmişî vê dê bûn. Me ev der kiriye em hatine vê dê. Hûn ji Baziftê hatine Şehbaniyê. Baziftê hatine Şehbaniyê. Maşila gundê Şehbaniyê Gelê me xweş dît, av yê wê hene, ava wê heye. Ve çend sal e ev gundê he hatiye avakirin. Sala 1963 û hir ve hatiye avakirin. Jê pê xirabe bû. Xirabe bû. Û jiyana vî gundê sala 1963 dema hûn hatî vî gundê gelo hewe çi dikiro, hewe çi Aboriya hewe, karê hewe, çawa hewe jiyan dikira? Ewilî dinya mesela me cuh dikir, cuhtê dewara me dikir hespa. Me telbîs diket heyva êlûnê em diçone cuht heta gulanê. Danê êvar em diçone paleyî û yê sibah em diçone werza û garis hewa. Heta niha wece terektor derketin. Ew me qeda kir bûne terektor em cuh dikin. Û zarokê gêncî diçine Iraqê. Bi cuh hingê dema hewe cûtê xwe dikiro hewe zaten destê paleyê dikiriyo. Gêrên hewe tu behsa hingê bikî hewe çawa gêre dikirin hewe çawa gelimê xwe dida bayê hewe tu ji behsa welî rojên berê bikî ji me re. Ewilî me cuhtê ga dikir. Belê. Yê ga min xwe cuhtê ga kiriya dûrî ga re bûne hêstir, bûne hesp. Me bi destê xwe paleyî dikir û pîreka me lû dikişand dikirine girîş. Gêrên hewe dema hewe gêre dikir pî çi hewe gêre dikir an gidîşên xwe? Me bi dewarê reş, bi çêleka, bi ga yek dikire bin gir û yê dî me li dorê dibirin û dianîn. Çend roje hewe li bîndergê dide heta hewe gêre xwe dikir yanî çend roje hûn ji bîndergê ya genimê safî dibiya? Keko Xwedê heftîkê me gêre dikir. Piştî wê me dikire kom û cem di hêviya bayê bûn heta bayê Xwedê bayê bidê û êvara min mal wê de dirazan û bi melhê ba me di bin re dikir û tavêt. Mehlê me zad diço milgê genim ko ço milgê. Bay dibir. Erê bi Xwedê. Şêv bo vê de xweş bî nexweş bî hingê. Bi Xwedê şev nedihat û şev nenehdihat. Ku wê ce nedihat pêşiya digirte rûyê ma. Hûn hêviya bayê bî. Em hêviya bayê bûn. Bijo hingê xweştir e an ho xweştir e Seîd? Hingê malum îro heyat xweştir e lê dilê min ho hingê rehet bû. Rast e. Huzûr nemaya. Huzûr nemaya. Tu li ho bes baxçê xwe digerê, bes tu li bîstanê xwe doyî, rastgê xwe tu digerê ne? Baxçê me ev baxçe hemû yek û yek e weke zaroka min kiriye bin erdê de û min çêkiriye. Maşallah baxçê te gelim xweş e jî hinarê te hene, sêv in, korçîn in, hejîr in, mij mijg in, tûyn e, gul in, çîçek in maşallah. Yanî bawer bike mû navê hêdî ji baxçê te derkeve. Belê. Erê bi Xwedê hemû jî min çandine ji dera min aniye fîdan û min çandine li vê derê û wes pê ve ma. De bila Xwedê silametiyê bide te, tu herdem xêr û xweşî dabî û xatirê te. Em gelek keyfxweş in hûn hatine hûn. Gundê me didine dinyayê didin nasîn. Em gelek memnûn in bi vê hatina we. Em gundê Şehbaniyê nêrînên Dayik û xwişk û birayê xwe me çend standin. Birayê me jî me vê de rast gele dît. Em hatî vê de rûniştî got ez deng bîje li Botanê de navdar e. Em li dawete vir digera temaşevanên hêja û dara yek rast dest me ket. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Ez Seîd im, navê bavê min Hacî Evdirehman e. Em esil olarak Elîkî ne, eşîra Elîkan e. Lê belê zemanê de bavê me em ji Xirabê to hatine hatine pelîsî. Belê. Em hatine wê dê miqdarek wê dê ma te ê ew tiştê heşê bûn gundê me xirab bû ez niha li Giraxînê sekinim. Ez li Giraxînê me û ez mamostakî kevn im. Ez dengbêjekî kevn im. Ez gelek memnûn dibim camêrê weke ta gowerna ba min û vêca pirsê wa stranê kevn wa stranê kurtulê Kurmanca yê kevn ji min bikin, ez ê ji warê rêberî wa bikim. Stranê kevn, kevnarî. Belê. Me tu hûlê rast gele ser kaniya Şehbaniyê me tu dîtî. Tê stranê kevn ji me re kîj giş temomeşe dikin yên me tê jê re bêjî. Ka kerem ke. Wellahî stranê me yê kevn te dî malûme yê gelek hene yê kevn. Vêca hema Keyfa min gelek ji Derwêşê Evdî re tê. Derwêşê Evdî kortileke kevn e û em jî hejê dikim di qelbê min de gelek jî mezin e. Min divê ez wî şermalê ma niha wextê ku şerê Derwêşê Evdî bi du ciha ku tê. Stran jî tê, lawiktayî jî tê û şerîtî jî tê gotin. A. Û şerkî rast e jî kurt û liya yanî baweriya me pê ye ku şerkî mixalfetê de nîne. Belê ko kerem ke Derwêşê Evdî tu ji me re bijî. Tew mamoste tew. Elî derweşan ya emre dilê min a kalî me bî zor Temal paşayê milî veda newê li milê yoy. Demê dê dêwa newayî bê zor Temal paşayê milî digerê fêris û egîd û pêlewanî milal û cerdê yoy. Û derwêşê Evdî Şemdînî amê bi Sadûnê birê wî rûniştine alî koşkê yoy. Ey bê zor Temal paşayê milî bi sêdenga banê dike keça xwe Edûlê yoy. Ax ax. Debelê wextê digo lê lê Edûlê yoy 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 yoy. Keça min ê ti wê bi meşe li walî malê yo Tirê raje fincanê ferfûlî deyne ser salê yoy. Di wê dî wê dî bi xwe berde li waliyê koşk û dîwanxanê yo Bigerê nava fêris û egîd û pêlewanî milan û cerdê yoy. Ey bira wextê dên û mala xwe min ê min dî edûlê berê xwe didê koşkî walî malê yo de xwe dixewlêlî li ber eynê yo Guhê zebûn û jalî dike li ber kembera zêrê re dike yo hêdî wêdî xwe li ber dê derêngî qesrê yo de min dî xwe bêl û nalê dikevê bejn û mala edûlê yo wextê derkevê kazikanê Xoce Elî Derî Misrê yo. Tew mamoste her hebî. De bira dên û mala xwe binê wê rojê yo ey ey bê zor Temal Paşayê milî ay dixwire yo ey hey hey gelî xortêkî kan û mila alî dîwanxanê yo ey de heca hilênê vê fincana ferfûlî li ser zalê yo bênê mizgîna 1700 salî gêsan û tirka De bila li xoça bêzar begê yo xwedê bi dimê xizîn û defînê bin erdê de çar dewordekî ji alî tewlê yo xanim bikim zên û zebenî malî dinê yoy. De biradên û bala xwe bidinê Simê sora simê şorkine ser lêvê yoy Xwedanê kurk û hewran ya berdane ser noqê yo Rih dirêje berdane ser koda silngê yoy De belê keskî neda cewaba bavî Edûlê yoy. Ay derwêş evdî kê nigîna biçe sarî hebê ser şok û qedemî xwe vetê û bedena xwe didê bedena Eyûbî zor tamal paşayê bilî. De digo begê bino mişte navê xezîn û defînê min erdê çarde ordekî alî tewlê dewlet xwedê serê hedbê yoy. Û guhê sa bikevîn ser malê dilê yo min mişte navê xezîn û defînê min erdê. Ay mege bilo wezê bê nimizgîna 1700 swarî gêşan û tirka ji qoça bêzar bege yo serê hêfirî gêşî ji gomê yo ay. Ay bira wextê wilo gotiya Ew bê zor Kemal Paşayê min î qeheriyayî ku ey lawê şerqiyan bav û bavkalkê we name de qeliya. De hê jî me qecîka hal û mîrê min o ji destê we nediya digo mîrê min o hayê. Beliya heft sal e koçerê bavê Edûlê berê me dikeve deşta Rihayê. Di hefta bûr eskerê nîzamê dixwest berda li ser konî bavî Edlayê. Te digo lo lo gidî derwêşo xwe xilas xwe hikmê hedbayê. Min ê berê hedbê di qulba navî eskerê giran. Mêr dikujê teşkû ta li tenê derî konî bavî Edlayê. Heftot qulbane ser teke li gel derî Erfayê. De heylo bînê min û tu sabiya û qelbî re te nayê çiqa şerê gira şere dikir ji bona qîza te edlayê heylo hoylo hoylo lo lo loy xay. Wey tu gelê sax bî, em spasiya te dikî, tu her hebî, dengê te, rengê te her dem dinyayê dibe mamoste hêja û delal. Gelek Gelek sax bî. Ez jî gelek memnûn im ji te û hevalê te re birakê mezlûm. Ji wê dê heta vê dê û ser serê me hatin, em gelek keyfxweş bûn û em jî dawetlî vê bermayê kirin û em gelek memnûnê te ne birayê Mihemed. Sax bî. Te her hebî bi xatirê we.